مدرساتێک جار دژی ئارامشتە بێژێت Rêveberiya Xweseriya ku peyedê û hevalbendên xwe li Rojavayê Kurdistanê ragihandî, dest bi guhertina rêbazên xwendinê li Rojavayê Kurdistanê kirine û ew tişt bûye cihê nerazîbûna Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê û gelek aliyên siyasî û civakî û rewşenbîrî. Bi destpêkirina sala nû ya xwendinê rêveberiya ku peyedê ragihandî, dest bi guhertina rêbazên xwendinê kiriye û hemû babetên xwendinê kiriye Kurdî û li gorî hin çavdêran rêbaza xwendinê li gorî felsefeya rêberê PKK Abdullah Öcalan û felsefeya Umeya Demokratîk e. Lê rêveberiya perwerdê ya peyedê dibêje felsefeya Öcalan di pirtûkê wan de nîne. Lê behsa felsefeya Umeya Demokratîk nake. مخابن تلفزیۆنێکیش تلفزیۆنە پرتوکەک ڕێخەلکێ دەدا دەگوتم دنەرن ئەم ڕێبازێکی ئەیدیۆلۆژی فکرە ئاپۆچیات تێدەیی ئەم سوورەتێ ڕێبەر ئافۆیی گشت فکرا ڕێبەر ئافۆیی و سوورەتیدا مخابن ئەو پرتوک نەژ پرتوکێ منێ ئەم پرتوک پرتوکێ مەخمورن ئێک باشوورێ کوردستان دێ و حکوومەتە ئەقلیم کوردستان باشوورێ کوردستان دێ قبول دکرد وان ڕێبازانە و تەدریس دکرد و احتیمال دکرد وان مەدرەسا دێ ئەو پرتوک نەژ پرتوکێ منێ Guhertina rêbazên xwendinê li Rojavayê Kurdistanê ji aliyê rêveberiya peyedê ve gelek nerazîbûn bi xwe re aniye. Ku ji bilî Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriye û rêxistinên civaka sivîl û malbatên xwendevanan, hikûmeta demkîya opozisyona Sûriyê jî nerazîbûna xwe daxuya kirin. Fawaz Mehmûd Cêgirê wezîrê perwerdeya hikûmeta demkîya opozisyona Sûriyê, duh beşdarî programa hevpeyvîna arkê bû û got ev rêbazên peyedê wê bibe sedem ku xelk bêhtir ji Rojavayê Kurdistanê derkevin û penaber bibin. نارينا خلكي وقتي هما برياركي جيجيكي بتنا خواه دردكافي ونب خواندني ونب سكني ونب شيورا ملتي وملت جيتي دقي زانبي افجي خرابيكي زانبي اف خواندنايا ناي قبول كرن او شهادة بستين قبول نابش برويجي وخلق دي ساجي پنابر ببن ناخوينن جي ونتيجة يعني نتيجة وانجامي وهروي او به Beriya çend rojan jê rêveberiya perwerdeya rejima Sûriyê li bajarê Hesekê ragihandibû ku ew ê dergehê dibistanên ku rêbaza peyedê tê de tê xwendin bigire û bila xwendevan biçin dibistanê wan bixwînin.